Li Diyarbekirê bijîşkek din ê bi navê Mehmet Kan ji ber vîrusa koronayê jiyana xwe ji dest da û bi vê yekê hejmara tenduristkarin ji ber vîrusa koronayê jiyana xwe ji dest dayîn bû 7 kes. Platforma Tenduristiya Diyarbekir ji bo Mehmet Kan li ber gerînendehiya bajêr a tenduristiyê bi civîneke çapemeniyê merasîmek bîranînê li derxist. Di civînê de seroka jûra bijîşkên Diyarbekir Elîf Turan amaje kir ku hevkarê wan Mehmet Kan ji ber neyîna derfetên parastina tenduristkaran jiyana xwe ji dest daye. Öfkeliyiz çünkü bir arkadaşlarımızı biz önlenebilir bir hastalıktan dolayı kaybediyoruz. Em gelek bihêrsin ji ber binpêkirina bergiriyên parastina tenduristkaran bijîşk Mehmet Kan jiyana xwe ji dest da. Hevkarê me ji ber nexweşiyeke ku dikarên pêşî lê bigirin jiyana xwe ji dest da. Niha jî li gorî agahiyên ji me re tên parvekirin hîn jî amûrên parastinê ji bo tenduristkaran bi awayeke rêk û pêk nehatine dabînkirin. Her çiqas daneyên fermiyên hejmara tenduristkarên Diyarbekir ên tuşî vîrusa koronayê bûyîn nayên parvekirin jî nûnerên tenduristkaran ên saziyên sivîl didin zanîn ku heta niha li Diyarbekirê 472 tenduristskar tuşî vîrusa koronayê bûne. Bijîşk Sinan Gülşen balê dikêşe ku tenduristskar di derfetên neguncav ên parastinê de kar dikin. Ev nexweşî ne qederekî ye. Ev nexweşî em dikarin pêşevî nexweşiyê bigirin. Em bi tedbîrên ne tenduristî tenê, tedbîrê ewlekarî, tedbîrên civakî, tedbîrên siyasî, tedbîrên aborî û bi rastî jî tedbîrên tenduristî. Ku em baş bicîbînin ev nexweşî ne mehkumevê nexweşiye ne, ev ne qederekî jî. Ev hevalê me jî wek qederekî jiyana xwe ji dest neda. Yani dikaribû ku vê nexweşiyê me pêşevî bigirtane û derbasî vî hevalê me nebe û jiyana xwe ji dest neda. Min xabin tedbîrên ku yê rêveberiyê vê karê dike baş nanên jî ev merhalat heya vê noktayê. Endamên platforma tenduristiyê ya Diyarbekir piştî daxuyaniyê bo bîranînê çûn cihê bijîşkê jiyana xwe ji dest dayî Mehmet Kan ê ku lê kar dikir. Li vê derê hevkarên Mehmet Kan qurnefîl danîn ser maseya kar a bijîşk Mehmet Kan û bangî kirin ku bila bergirî baş werin wergirtin. Da ku êdî tenduristkar bikaribin xwe biparêzin û derfetên kar ên xeter ji holê werin rakirin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.